Ez dixwazim bi vê nameyê hemû hest û bêyekînê xwe bi te re parve bikim. Bizane be, tu dem û wextê de tu qet ji bîra min naçî. Nizanim êdî bû çend rojin min tu nedîtî û dengê te nebihîstî, lê her tim û her dem tu di bîra min dayî. Ez her tim te difikirim û te tînim bîra xwe. Di xeyala xwe de bi te re me, tu carî ji te dûr neketime. Tenê ev bedena min li gor rojên salnameyê neh mehin di girtîgehê da ye. Ev bedena min neh mehin girtiye, ango ev bedena min neh mehin ji te dûr e. Lê ez nizanim ew bû çend rojin ez ji te dûr im, ew bedena min ji te dûr e. Bi rojên salnameyê bawer nakim divê ne neh meh bin. Lewra bi bedenayê girtî her rojê min wek salan derbas bin. Ji ber vê jî min êdî hejma rojan ji bîr kirî. Tu dizanî ew ji bo min ne tiştek hêsan e ku ez ji te dûr bim, bêhînê bisînim û bêjîm. Min di ji wan çar dîwaran, min di ji vê girtîgehê û bedenayê girtî ji bîr kirî. Ji ber ku tu tişt ji bo min ji dûrbûna te ne dijwartir e. Tu dizanî di bin wan şert û mercan da, di nav vê dijweyê da tu tişt nexema min e. Ez ber tu tûjî nakevim ji xencî te. Erê, ji xencî te. Tenê ber te dikevim û bêjiya te dikim. Dixwazim te bibînim û dengê te bibihîzim. Lê nabe, ji ber ku ez girtîme û di girtîgehê de te dest bi dilê mirovan nabe. Tu dizanî rewş ew e, lê ez bawerim û bêhêvî me. Dê rojên azad jî bên, ez û tu em ê bi heva jiyanek azad parve bikin. Baş bizanibe ew çar dîwan ne sînor e, ew girtîgeh ne asteng e û baş bizanibe min ji te hez kir, ez ji te hez dikim û ez ê her tim ji te hez bikim. û ez jî baş dizanim ji bo min tiştê herî girîng û taybet ji te hezkirin e. Ew jî ji bo min bes e.